Navê min Jînda Botan, navê malê Sîham Îbrahîm Muhammed, navê dayika min Kurdistan, navê bavê min Îbrahîm. Em neh xwişkek bira ne. 2001 li Reqayê ji dayik bûme û wê malbata me malbatek welatparêz e û 2015 tevlî bûme. Yani hedef û armancê min ya yekemîn fîzîkî azadkirina Rêber Apo ye. Ya dîtirê hemû gelê bindest em ji wê zilmê xilas bikin. Yani ji bo hemû gel û hemû malbatan peyama ew e ku xwedî li va kedê hevalê şehîd derkevin. Şopdarî fikr û ramanê rêbertî bin. Tiştekî ku bedel tê dayîn ilim dawî dawî de yani rastiyek heye, heqetek heye û ew jî serkeftin e, azadkirina hemû gelên bindest e. Ji hemû kara serkeftin dixwazim. Bawer